Rêveberê Efrînê Mesûd Bettal got, Wê mal û milkê xelkê, xelkê Efrînê li wer li wan were vegerandin û bila kesek beramberî wergirtina mal û milkê xwe pereyan nede tu aliyekî yan jî tu kesekî. Mesûd Bettal daxuyaniyek da û got, Her aliyek yan kesek daxwaza pereyan bike, Berê xwe bidin polîsan yan ji xelkê re got, meselen ji bo xelkê Efrînê dibêjim, eger we dît li gor ku Mesûd Betal dibêje, eger we dît mesela hûn çûne Efrînê, hûn çûne mala û milkê xwe vegerînin, we dît kesek pereyan ji we dixwaze yan jî tu aliyekî din pereyan ji we dixwaze, Mesûd Betal dibêje yekser biçin cem polîsan li wan kesan gilî bikin, wê rêkar û tedbîrên yasayî yên pêwîst li hemberî wan kesên ku peran ji wan dixwazin wê werin standin. Rêveberê Efrînê her wiha got, Her bargeheke ku di destê Tirkiyê de bû, wê bi fermî ji bo xwediyên wan werin vegerandin. Yanî meselen erdê we, zeviyên we ku berê bargehên Tirkiyê lê bûn, wê bargehên Tirkiyê jê derdikevin û ew zevî wê li xelkê wê werin vegerandin. Tirkiyê hêz, çek û kel û pelên xwe yên serbazî ji çend bingeh û xalên eskerî û emnî li herêma Efrînê derxistine, yanî jê derketiye û hinek ji wan êdî bi temamî vala bûne. Li gorî jêderekê ji Rêveberiya Herêma Efrînê tê çaverêkirin ku di nava hefteyekê de pirraniya bingehên Tirkiyê bêne valakirin û xaniyên wan Ku bingehên eskerî bûn, êdî xelkê resen yên wan xwediyên wan in, li wan cihan werin vegerandan piştî ku hêzên Tirkiyê jê derdikevin. Heman jêder dibêje li gorî zanyariyan wê tenê sê bingehên serbazî yên Tirkiyê li derveyî bajar û gundan wê li Efrînê bimînin. Niha nêzikî 25 bingeh û xalên serbazî û emnî yên Tirkiyê li herêma Efrînê hene. Çar bingehên sereke li ku derê ne? Li gundê Çiyê, Derwêş, Şêxurzê û Basilê ne. Ev deriyê derve yê binkeyeke serbazî ya Tirkiyê li gundê Şêxurzê yê nahiyeya Bilbilê ya herêma Efrînê ye. Çavkaniyên ku ji herêmê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîne, Tekez dikin ku ji çend rojan ve çek, amûr û hêzên emnî yên Tirkiyê ji hin binke û xalên emnî û serbazî tên derxistin û hin xal bi temamî tên valakirin. Di vê derbarê de çavkaniyeke taybet ji Ofîsa Ragihandinê ya Rêveberiya Herêma Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re eşkere kir ku di nava hefteyekê de dê piraniya binke û xalên Tirkiye li Efrînê bên valakirin û malên xelkê ku ew binke di nav de bûn ji bo xwediyên wan dê bên radestkirin. Heman çavkaniyê ji Rûdawê re eşkere kir ku li gor zanyariyên wan dê tenê sê binkeyên serbazî yên Tirkiyê li herêma Efrînê li derveyî gund û bajaran bimînin. Yasanas û çalakê siyasî Ednan Mistefa Mûrad ku xelkê gundê Mêrkan ê ser bi nahiyeya Mabata ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re derbarê heman mijarê de axivî. Rastî li vê dewiyê tedî yanî tiştin ecer hatin çêkirin nû teze. Ev qaîdê tirka ji new'an me ji Efrînê pak dikin dikişînin. Lê bes ne gî dikişînin yanî tê de dimînin wek kîmarê erê jê kişandin wek lê hîn tê de hene tê de mane yanî enasirê xwe kêm kirine bes li mabeta bi tam kişandin û cihê îstîxbarat jî bûn şurta tabi'ê hey'el amê. Li gor zanyariyên ku Rûdawê ji çavkaniyên taybet ji Efrînê wergirtine, li herêmê nêzî 25 binke û xalên serbazî û emnî yên Tirkiyê hene. Ji wan çar binkeyên mezin li gundên Çiyê û Dêrwîş li nahiyeya Raco, gundê Şêxxûrzê li nahiyeya Bilbilê û gundê Basilê li nahiyeya Şêrawan e. Ji ber hebûna van binkeyan ji sala 2018 an ve hêzên Tirkiyê rê nadin nişteciyên van gundan ku vegerin ser mal û milkê xwe. Hisên Omer, Rûdaw. Min ji we re gotibû. Elewiyên Sûriyê encûmena xwe ava kirine, navê wê danîne Encûmena Îslamî ya Elewiyan li Sûrî. Serokê wê Xezal Xezal e. Xwest Sûriyê bibe welatekî federal, yanî federalî xwestin bibe nenavendiyeke siyasî. Xezal Xezal di gotareke tomarkirî de li konferanseke rojnamevanî li Cinêfê got, ew banga xwe digihînin cîhanê ji bo bicîkirina çareseriyên bi lez û bingehîn li Sûriyê. Got, Pêkhateya Elewî li Sûriyê bi awayekî sîstematîk rastî kuştin, koçberkirin û tehdîdê tên. Her wiha herêma wan guhertineke demografîk ya bi zorê li wê herêmê çêdibe. Serokê Encûmena Elewiyan tekez kir ku ew daxwaza federaliyê dikin. Temaşevanên hêja mijara herî girîng di vê bultena me de çi ye? Yanî mijara siyasî. Wê şanda ENKSê bi serê xwe biçe Şamê yan na? Hûn dizanin yanî berpirsên ENKSê dibêjin ku Ehmed Şera serokê demkî yê Sûrî Ew dawetî Şamê kirine. Eger şanda kurdî bi serê xwe biçe Şamê, wê çarenivîsa yan jî şanda ene kesê mebesta min. Wê çarenivîsa şanda kurdî ku li Qamişlo hatibû avakirin wê çi be? Ji xwe re hesab bikin, binêrin li ser vê mijarê îro em ê gotûbêj bikin ku ev çend roj in kurd hemû bi vê yekê re mijûl in. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, ENKS, projeyek ji bo avakirina lêvegera Kurdî û tevlîbûna wan di nava Rêveberiya Xweser de pêşkêşî Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî kiriye. Kî vê yekê dibêje? Berdevkê ENKSê Fêsel Yûsif ev zanyarî taybet ji bo Tora Medyayê ya Rûdawê pêşkêş kir. Li gorî Fêsel Yûsif ew proje hefteya derbasbûyî ji bo Ebdî hatiye pêşkêşkirin. Li gorî zanyariyên Rûdawê ew proje ji 15 xalên niştimanî yanî bi giştî 15 xalên Sûrî û 12 xalên Kurdî, netewî Kurdî pêk tên. Berî niha ENKS û PYD li hev kiribûn ku ENKS tevlî rêveberiya xweser bibe yan jî tevlî rêveberiya navçeyên Kurdî bibe lê heta niha ew lihevkirin nehatiye cî bi cî kirin û nayê zanîn ka ew lihevkirin wê kengî çê bibe.